Bismillahirrahmanirrahim. Eve diyariye û bîrînan e bo her kesekê nivêja êvarî bi tenê neket. Nivêja êvarî bi tenê. Bo tu çi dibêjî yê her pênca neket. Bo tu çi dibêjî hema yê nivêjê di qamûsa wî de nebin. Bo tu çi dibêjî ev ê gulbangî bid cismê wî xweş e û rehet e û ne nesax e. Şêt rabet belê nivêja naket. Bo tu çi dibêjî bo wê Jinkê wê keçikê şev û roj di mal de li dewamê şêt rabit nivêjê biket, belê nefsa wê ew hindê ser da birî ra nabit nivêjê naket. Heger telefonek hat bo nimûne bo te, gote te babê te mir, dayika te mir, eyalê te mir, zelamê te mir û herwesa ev malê te hey hemî pîç bî û nema, dê bersiva te çi bit? Evroke hinde jinikê teyn telefon bi wan diçit, bêjitê babê te mir nesax bî te hindî dilê xwe girt. Eve wek nimûne, bo tu çi dibêjî tu nivêja êvarî nekî, Pêxemberit aleyhî selatu weselam derheqê nivêja êvarî de çi dibêjit? Ellezî Salatul asrî fekeennema wutire ehlehu we malehu. Ji ter kesekê nivêja êvarî neket. Heç ku ewî malê xwe û ehlê xwe mirovê xwe hemî ji dest dayn. Êk nivêja êvarî. Yanî ka çawa noke tu birayek xwe ji dest bidî, birayê te gele harîkariya te dikit. Tu babê xwe ji dest bidî, dayika xwe ji dest bidî. Çend musîbetek mezin e. Bizane demê tu nivêja êvarê nekî hin musîbeta te dê mezin be. Şilayê ezaba Xwedê Teala ve. He şilayê ku te emrê Xwedê Teala bi cih neyînayî, şilayê ku te nivêja êvarî bi tenê nekiriye. Ca deyînin bîra te, dest bi nivêja bike. Ev nivêjî tenê sehkê bes tu dest nivêjê bigirî axir çipik wextî ji destê te dikevit, gunehê te hemî li gel wê çipikê çin û namînin. Belê heger te nivêj nekir, te nivêj terk kir û te dest nivêj nekir dê çawa gunehê te jê çin? Û tu xwe nas dikî tu kî û ku neha. Ca dibêjim te, tu nivêja êvarî bi tenê nekî, ev uqûba henê, ev ezaba henê bo te ye hey. Dibêjim te ji Xwedê Teala bitirse, dê înim bîra te. Lê malê wî çet, wela çi ye malê wî çû ji qehra celtê lê da, ji qehra zixta wî bilind bî, ji qehra yê ketî di mal da. Dayika wî dê mirit, dayika kiçikekê dê mirit, xwe qeheran. Tu bo çi naqeherî nivêja te çû? Pêxember dibêjit fekeennema wutire ehlehu we maleh. Dibêjit hec ku malê xwe û ehlê xwe hemî ji dest day. Bî miroveke rîtek. Ca deyînin bîra te ji Xwedê Teala bitirse. Nivêja êvarî gelek e. Ev e êk nivêjê nekit. Pa tu çi dibêjî yê siharê nekit, nîvro nekit, eyşa nekit, mexreb nekit. Heta kengî? Heta kengî tu nabêjî min heta kengî. Ma heta Melikilmewt bêt rahate bistîn dibêjî bisekine ez nîka nivêjê kim. Xilas. Çû. Wextî tu xilas bî ji vê dinyayê dî çi tişt feyde te nake. Lê înin bîra te. Jiyana dinyayê kêm e. Axiret jiyana dinyayê. Jiyana dinyayê kêm e li beriya axiretê. Gelek gelek kêm e. Ca evê cîhana axretê nede biya dinyayê û dinyayê dê înin bîra te. Ka deh deqa çavê xwe bigire. Çavê xwe wisa bigire û piştî hingê veke. Erê baş e te çi ji vê dinyayê feyde kir? Te çi ji vê dinyayê hemî çû. Ca eva çûy bê nivêj bila eva bê te bi nivêj be. Nivêjê xwe bike. Dest pê bike. Tu nivêja bikî tu ê feyde li nefsa xwe bikî. Xwedê Teala ev rizqe dayî te, çav dayî te, dest dayî te. Lê tu jî çekî bo Xwedê Teala biçemîne bike. Heta kengî? Heta hîngê te divêt wextî tabî ta te dibine camê ve xelk nivêji ser te bikin. Ev xelkê henê heger tu tarik selat bî tu ne nivêjker bî dibêjim xelkê ev nivêjkirina we ser vî mirovê henê çi feydey lê nakir. Çimkî evê henê tarik selat e wî bi xwe bi xwe çi nekiriye. Hînê çi feydey lê kin. Dua ji Xwedê Teala dikim Xwedê Teala hîdayeta te bidit ya tarik selat ya tu ê nivêja nekî û Xwedê Teala berdewamiyê jî bidit wan kesa vê nivêja dikin.